Navê Mahir Îbrahîm Sadiq. Em ê li gundê Govkê ser bi nahiya Batîfa ve qeza Zax. Ev şûlê me rejiyê nûke em rejiyê çêdikîn ji darî. Hemî new'ê darî dibit rejî. Bes darê heyî law rejiya wî darê heyî ne law. Meselen darê dêm rejiya wî şita ye, darê avî heta spîndar ev tişta yekcar xwe li ber agirî nagire. Em darê sêva û tişta ev ê dikevin ev ê dikêneyên em ê dibirîn û paqij dikîn tînîn vêrê. Dikîn tankî de û agirî diberdînê û dikîn rejî. Bu bence yaşı da kaliteli. Hikmetê jî em wereqê çêdikin ebed bê wereqe em çênakin. Yanî îcazê didin me salê du heyva em çêdikin. Heve sê sala werê kirî salê du heyva em dest pê dikin wereqê çêdikin ji nahî dest pê dikin heta duwekê. Lijne tê saetkê darî ka darê daristanê an darê bîstanê ye û wereqê didin me meselen ka bo çend rojan nîvî darî xilas kin û gava me xilas kir cayê dî em wereqa xwe nî dikîn ve. Resmî em ebed tecawiz tê danîne dar xir darê Yanî avî ey bîstanan e ne darê daristanê. Belê heke harîkariya me kiriba meselen wereqe daba me û dar jî heba bes vê gavê meselen zirûf nexweşin gasnê xelk hemî darê xwe bîstanên xwe bo xwe dibirid bo sopê sopa dara. Berî nûke wextê gazê hat hikmetê gazê da bawer ke xelkê hîvî vişme dikir hin dar zehf bîn me nedibirîn. Ji vê gavê dar jî dikim. Heger dar zehf bin û em vê berfirekîn erê bawer ke dê gelek amil ser şokin. Vê gavê jî haliyen meselen ev e Evrûke sê çar amila heta nîvro ku tek dagirt. Sibahî doz bi meselen dê tamirînîn bo rejiyê çar jinik tên dadgirin. Rejiyê hemî bi destî dadgirin heta êvarê ew jî çar amil serê şol dikin. Ji bilî birînê matorî dê birib şolê da sê hey teytirê ev e hemî amil şol dikin hemî pêş şol dikin. Û heta em bin firoşin jî meselen ew jî fayde jî dibîn. Gelek ku me pisyarê jî kir bijin rejiya we ya yani ya xomalî gelek çêtir e ji ya ji derve pitir xwe digirin nacihtir e û baştir e jî. Em bîn hemî edra çî bivê daxwaz kit axlebe em bîn dihokê rastî zaxoş hindek cara bes em axlebe bîn dihokê her carê mesela em sojîn ihtimale 150 170 heta 200 telîska jê tên em dibîn bo dibîn dihokê û heger imkaniyet hebin tişt hebin dê hêj zêdetir bi înşallah berhemê me dê hêj zêdetir bi.